Di çarçoveya peşdariyê di Kongrê Esayîşa Miyûnix 2020 de li Almanyayê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çend dîdarek li gel serok û serokwezîr û berpirsyarên pilebilindên cîhanê encam dan û bihêzkirina peywendiyên Herêma Kurdistanê û berçavgirtina mafên gelê Kurd li Sûriyê hatin gotûbêjkirin. Roja Şemiyê 15 Sibata 2020 di duwem roja xola Kongrê Miyûnix yê Esayîşê li Almanyayê di gera xwe ya 56emîn de Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel şandeke pilebilind a Kongresê bi serokatiya Sînatorê Amerîkî Lindsey Graham şanda pê re civiya. Li gorî jêderên medyayî belav kirine ku di wê civînê de rewşa Herêma Kurdistanê, Iraq û navçeyê hatin gotûbêjkirin. Ji alî xwe ve şanda Kongresê piştevaniya xwe ji Herêma Kurdistanê re tekez kir û amaje kir ku Herêma Kurdistanê hevpeymaneke Amerîka a giring e li navçeyê. Her wiha jêderan got ku di heman civînê de Serokwezîrê Herêma Kurdistanê jî spasiya piştevaniya Amerîka kir û got, Herêma Kurdistanê dê di rola xwe de ji bo cîgirbûna aştî û ewlehiyê de li navçeyê berdewam be. Di berdewamiya hevdîtinên û civînên li Konferansa Esayîşê ya München de, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê li gel Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergî Lavrov û şanda pê re jî civiya. Di civînê de tekezî li ser bihêzkirina peywendiyên Herêma Kurdistanê û Rûsyayê hate kirin. Piştî civîna Barzanî bi Wezîrê Derve yê Rûsyayê re di twîtekî de navaroka civînê eşkere kir û got, ku me tekezî li ser aramkirina rewşê bi taybetî li Sûriyê kir, min daxwaza xwe ji Rûsyayê re dûpat kir ku navbînkariyê di çareserkirina pirsên Sûrî de bike, ku ew çareserî berdewam bike û rêzgirtinê li mafên hemûyan û di nav wan de jî yên Kurdan bigire. Her wiha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan û şandên Ferensa û Holandayê jî civiya. Di wan civînan de her du welatan berdewamiya piştevaniya xwe ji Herêma Kurdistan û hêzên Pêşmerge re tekez kir û amaje bi mana hêzên hevpeymaniya navdewletî û giringiya wan ji bo jinavbirina terorê kir. Mesrûr Barzanî di duwem roja Kongreyê Esayîşa Miyûnix de li gel Mark Esper, Wezîrê Berevaniya Amerîka, Şêx Sebah Xalid Hemed Sebah, Serokwezîrên Kuwêt, şanda Perlemanê Almanya, Sergî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya, Ehmed Ebûlxêd, Emîndarê Giştî Komkara Erebî, Lindsey Graham Sînatorê Amerîkî, Eymen El Safdî Wezîrê Derve yê Urdun, Mark Rutte Serokwezîrên Holanda, Mihemed Hekîm Wezîrê Derve yê Iraqê, Harît Singh Seccan Wezîrê Berevaniya Kenede, Jean Yves Le Drian Wezîrê Derve yê Ferensa civîn encam dan. Her wiha Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di yekem roja Kongreyê Esayîşa Miyûnix de li gel Dan Prolît, Wezîrê Wizeya Amerîka û li ger Boyko Borîsov, Serokwezîrên Bulgarya û Mike Pompeo, Wezîrê Derve yê Amerîka û Annegret Kramp-Karrenbauer, Wezîrê Berevaniya Almanya civiyabû. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di civînên xwe de Rewşa deverê bi giştî û metirsiya dubare serhildana DAIŞ'ê û bihêzkirina peywendiyên Herêma Kurdistanê li ser hemî astan li gel berpirsyarên welatên cîhanê gotûbêj kirin.